Herwesa we qewluhu teala, gotina Xwedê Teala, ew ji her tiştekê bilindtir. Xwedê Teala dibêje, Inne rabbekumullahu ellezî xeleqes-semawati إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Inne rabbekum, hindîke Rebbê we ye, Xwedayê we ye, kî ye? Allah e. Xwedê Teala ne, ew e, ew ê erd û esman çêkirîn. Fî sîttetî eyyamîn, di şeş rojan de. Xwedê Teala erd û esman yê çêkirîn di şeş rojan de. Piştî hîngê, thumme stewa alel arşî, thumme, paşî, îstewa, Xwedê Teala yanî bilind bî bo kî ve? Alel arşî, ser erşî de. Belê em nizanin ka Xwedê Teala çawa ne ser erşî. Wekî ehlê bîd'ê û xeyrî wan a, Xwedê Teala teşbîhî dikine beşerekê, yan çawaniyê bo dideynin, yan me'na îstîwaê dikin istewla, eva hene hemî xelet e. Pisyar ji Îmam Malîkî hate kirinê ser îstîwa a Xwedê Teala bo ser erşî. Çi got? Got, El îstîwa me'lûm. Yanî bilindbîna Xwedê Teala ser erşî de tiştekê me'lûm û aşkera e. Her wesa wel keyf mechûl. Keyfiyet, tu bêjî Xwedê Teala çawa ne ser erşî, haşa rîniştiye ji pêr ve ye, eva hene mechûl e nehatiye diyarkirinê. Boçî? Çimkî em nizanin. Xwedê Teala dibêje tu wî tiştî nebêje ew ê tu nezan. Vêca ev ê henê jî ji ilmê me zêde ye. Em nizanin Xwedê Teala çawa ne ser erşî. Bes em zanin yê bilind bî çûye ser erşî. Her wesa wel îmanu bihî wacib we sualu anhu bîd'e. Îmana vê çendê wacib e ku tu barî bînî Xwedê Tealayê çûyî ser erşî de û pisyarkirina vê çendê çawaniya wê bîd'e ye. Îzen em derheqê vê ayetê de dê çawa bin? Em dê bêjin Xwedê Teala yê birin bî bo ser erşî. Ev bilindbîna henê, bilindbîna Xwedê Teala, tiştekî layiqî Xwedê Teala bit, em teşbîh nakin, em tehrîf nakin, em nabêjin çûna Xwedê Teala wekî ya beşerekê ye yan wekî ya mexlûqekê ye. Her wesa yuxşî leylen nehare, yuxşî yanî ser dat êt, el leylen nehare, şev ser rojê dat êt. Yuxşî manayê ew e hec ku însanek cilkekê bikite ber xwe. Mi girtî noke dinya roj e, yuxşî ser de hat çi tişt şev. Her wesa bil'ekî jî şeva roj bi ser de hat. Yuxşî leylen nehare yanî şev ser rojê de diêt. Yetlubuhu yanî telebayê ku du dikin, teleba wê dikit, daxwaza wê dikit çi dikit? Hefîfen. Yanî serî'en daxwazê diket, yanî serî. Min girtî roj e. Dê şev daxwazê jê ket, serî bit şev bêt. Piştî şevê çi dê roj êt. Aha va hanê hosa Xwedê Teala çê diket. Hefîfen yanî serî'en, lez. Teleba wê ku du dikin bi lez. Teleba wê dikete bi lez. Weşşemse welqemere, min ji tindîke tav e, herwesa û heyv e, wennûcûme û stêr in, musexxeratîn biemrihî, musexxeratîn yanî şikestî ne. Çi tiştî biemrihî bin emrê Xwedê Teala ve, yanî zelîl in. Tav e, heyv e, stêr in, zelîl in, şikestî ne, di bin emrê Xwedê Teala ve. An ku her tiştekî Xwedê Teala emrê wan biket, dê di bin emrê Xwedê Teala ve bin. Vêca Xwedê Teala di mahîkê dibêjit, Ela lehul xelq wel emr, Tebarekallahu Rabbul alemîn. Ela yanî bo tembîh e. Lehul xelq wel emr. Mane çêkirin û rêvebirina vî mexlûqatê henê hemiyê maneyê Xwedê Teala ne? Cewab dê çi be? Belê Xwedê Teala ne. Şnîka Tebarekallahu Rabbul alemîn. Tebareke pîrozî û mezinahî. Bo Xwedê Teala bet Rebbê hemî alemê. Werrebbu huwel ma'bûd, Reb, Xuda, huwel ma'bûd, ew e yanî ew ê îbadet bo diête kirinê. Weddelîl qewluhu teala, belge gotina Xwedê Teala ye, Xwedê Teala dibêjit. Ya eyyuhen-nas u'budû rabbekum ellezî xelaqakum wellezîne min qablikum le'allekum tetteqûn. Ya gelî xelkê, u'budû Rabbekum, ebdîniya Rabbê xwe bikin. U'budû Rabbekum, ebdîniya Rabbê xwe bikin. Kîş Rabbî? Ellezî xeleqekum, ew Rabbê hîn çêkirî. Ellezî, ew ê, xeleqekum. Çunkî nûke di dinyayê de gelek îlahê heyîn. Yê hey ebdîniya agirî dikit, dibêjit agir îlahê min e. Ebdîniya senema dikit, dibêjit ev senemê he îlahê min e. Yê hey ebdîniya senemî dikit yan qebrî dikit, dibêjit ev qebrê henê îlahê min e. Yê hey ebdîniya haşa giyanewerekê dikit, mişkekê dikit, heywanekê dikit, dibêjit ev heywanê henê Xwedayê min e. Belê Xwedê Teala bo me diyar dikit ka em ebdîniya kê bikin. Dibêjit Ellezî xeleqekum. Ebdîniya wî bike ew ê tu çêkirî. Kê em çêkirîne? Xwedê Teala Ezze we Cel. Her wisa dibêjit ebdîniya wî bike ew ê tîn çêkirîn, Wellezîne mîn qeblîkum. Ew ê ji berî we jî çêkirîn. Bab û bapîrê te û heta digihete Ademî. Boçî? Leallekum tetteqûn, da ku nekê hîn teqwa bibin. Gel gava me ebdîniya Xwedê Teala bi diristî kir, em dê bine mirovê teqwa. Her gaveka em bibine mirovê teqwa dê Xwedê Teala ji me razî bit û dê me daxilî behiştê kit. Eva henê bila dersek bit bi wan, ew ê biçit ebdîniya qebrekê dikit, yan diaş şêxekê û weliyekê dikit, yan diaş melaîketekê dikit, yan ji pêxemberekê dikit, Xwedê Teala dibêjit me ebdîniya wî bike ew ê tu çêkirî. Vêca gel gava te duayekê ji qebrekê kir, dua îbadet e. Ev e te çi kir? Ev e te îbadet ji xeyrî Xwedê Teala kir. Niha çêbit tu we bikî. Vêt em ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bikin. Ellezî ceale lekumul arda firaşen. Ellezî ceale lekumul arda firaşen wessemâe binâen ve enzele minessemâi mâen feaxrace bihi mineththemerâti rizqan lekum felâ tec'alû lillâhi endâden ve entum te'lemûn. Ellezî, ew ê, behsê Xwedê Teala ne, ceale lekumul arda firaşen, ceale lekum yanî bi we çê kirî, edir, bi we wel erdê kirî, he, çi lê kirî, kirî firaşen. Firaş çi tişt e? Yanî bi we pehn kirî. Her wisa bi we kirî nivînk ku hîn ser binvin, hîn ser bixwin, hîn ser rê ve biçin. Her wisa wes-semâe bînâen û esman bi we çi lê kirî? Kirî bînayet, yanî bi we kirî seqf. We enzele mînes-semâi mâen her wisa bi we diînit xwarê, we enzele mînes-semâi ji esmana diînit xwarê çi tişt? Mâen, avê, baranê bi we diînit xwar. Her wisa fe exrece bîhî ji wê avê derê xit, bîhî behsa avê ye, çi tiştî? Mîne themeratî rizqen lekum ji wê avê derê dixit berhemî, themerat yanî bi we ji wê avê hînê bi xwe fêqî çînin, her wisa hîndê bi xwe tişta çînin, dê berhemî bi we ji axê dit ev ava henê. Rizqen lekum, yanî rizqe bi we ku hîn bixwin, hîn vexwin, hîn tîcaretê pê bikin, vêca dimahîkê çi dibêjit? Fela tec'elû lîllahî endaden. Fela, hişyar be, tec'elû, çêneke, lîllahî, bo Xwedê Teala, endaden. Endaden yanî şirîka bo wî çêneke. Ve entum te'lemûn û hîn bizanin. Li vê ayetê diyar dibit gelî bira, em dê ebdîniya wî kin ew ê em çêkirî ku Xwedê Teala ne. Heger hat û me ebdînî kir ji bilî Xwedê Teala em nabine ji mirovêd teqwa, em nabin mirovêd muxlis, belku em dê bine mirovêd muşrik û mirovêd muşrik cezayê wan gelek gelek mezin e li dev Xwedê Teala ku cehnema Xwedê Teala ne. Vêca di vê ayetê de bi xwe ders û ibreta werbigire, guhdariya Xwedê Teala bike demê dibêjit, U'budû rabbekumul-lezî xeleqekum. Ebdîniya wî Rebbî bike ew ê tu çêkirî. Vêca em jî dê ebdîniya wî Rebbî kin ew ê em çêkirîn.